Ez dê çi çaw li min qere hebî baçe kêmasî peyda nebin. Ema ev kê hat tê we İnşallah wan ji dê cîbicî kirine darûbar ji dê rêkûpêk. Her kesekî hindek muqeddesat û pîroziyê hey, nek min mezintirîn pîrozî erkê pîrozê pêşmergatî bo parastina welatî ye. Li dû parastina welatî, parastina jîngeyê ye û li dû parastina jîngeş girîngtirîn tişt ku pêwîst e em di komelgeha xwe de peyrew û reçav bikin, girîngtirîn tiştê me mirovsazî ye. Pêwîst e em mirova çêkin. Heta em mirova çênekin, em netwanîn hîç tiştekî bi dest bînîn û natwanîn bi ser hîç kêşekê ji de zan. Ez Sebrî kurê Şehîd Çavşîn Xano Bêdodî bi şanazî we zîyatir li 30 sal e li fermandeyê Barzan xerîkî erkî pîrozê pêşmergayetiyê me bilî erkê bawkatiyê û paşî dewamê ez xerîkî kiştûkalê me û xerîkî nivîsîn û wergerê me kitêba me. Yekem car li sala 1979 li awareyê bavê min hindek para da min ku ez bi xwe tiştekî wê bikerem. Ez çûm yeksere min govarek kirî. Dema ku geriyama mal û bavê min dît ku min govareka kirî zor kêfxweş bû destek serî min dayîniya. Bo cara yekê min li govara Sirve û govara Gizing li awariyê berhem nivîsîn û paş geranewê li awareyî ez li ser şorê xwe yê berdewam bûm. Ez şiyam çendîn kitêba wergêrin piştî wergêrina çendîn kitêba min muhawele kir ku ez hindek kitaba xwe binivîsim. Li sala 2011 yekemîn kitêba xwe li ku min çap kirdî navê wê 17 xal bo rêgirtin li zikpirî bû. Heta taze ez şiyame zîyatir li 19 kitêba çap kem û bikeme diyarî bo kitêbxana Kurdî. Yekek lêw pertûkê ku min çap kirdî kitaba Hozê Şêrwanî û Şûnpencan li Colanewê Rizgarîxwazê Kurd e ku zîyatir li 2 sal û 8 manga ez xerîkî peydakirina serçawêt meydanî û serçawêt kitabî bû. Bikeme diyarî bo newêt duwêt li dû me ku bizanin bav û bapîrê di van çi kiriye. Gotiyên de kam newêrê di beşî mêjû ne, gotiyan çi serçawe nîne, çi ewî dike nîne, gotî kitabî nîşê da kitab min dabûyê. Gotî baş e bo pêşmergekî serçawe 64 serçawe tê kitabeke ho binivîsî, belê ango li ewî dike derçûyê dizan ku bin bongo serçawe nebe. Cihê ku ez lê jiyîm gundê Bêdodê ku dikevîte devera Barzan. Navçeke şaxawî ye, belê min muhawele kirde ku zor darûbarekî zor biçîne. Li biwarê kiştûkalîş min muhawela wê çendiya kirde ku ew zanistê kiştûkaliyê di cîhanî çi bi şêwazê wergêran bît yan bi şêwazê ku bigeyîn me xelkî û bitwanim harûkariya xelkê xwe bikem li rûyê meselen zanistê kiştûkalî li rûyê bo nimûne betirmekirdinê ew darê ku ez betirme dikem bideme xelkî xelk biçînî bo hindê şînatî li deverê zortirî bît û bitwanîn jîngê xwe bi baştirîn şêwe biparêzin. Baştirîn rêk bo başkirdina her newedarekê mitribakirina darê ye. Li wê mangê ku dêtwanîn sûd li çar newa betirma werbigirîn, yek aya îngilîzî, H îngilîzî, T îngilîzî, T îngilîziya pêçewane ya dîkeş lûleyî ye ku baştirîn betirme betirma lûleyî ye. Li wane meselen ez ê şiyayî tematê li ser tirîmarê betirme bikem, tematê li ser bancanê betirme bikem, şimtûyê li ser kundirê betirme bikem. Her wisa meselen ez ê şiyayî darekê çendîn ew dara ez li ser betirme bikim. Kiştûkal cige li wê hindê ku bo min wekî serqalkirinekê bûye, kiştûkal ya bo min bûye dahatek. Min li riya firodina hindek berhemê xwe maliyê dixwe şiyaye meselen hewlkariya mindalê dixwe bikem ku bitwanin li zankoyê bixînin. Par û pêrar şu ew dike wê serê arbîn bayde wereqa helûke firot. Dibêjin jiyan carekê ew dubare nabîtewe. Hêvîdar im li wê carê mifayê li jiyanê werbigirin, bixînin û fêr bin, fêr bin û xelkê dî fêr kin.